Ez ê sê berhemên nivîskar û helbestvanê Nemir û Sivê Beko ji we re bixwînim. Di sala 1990 da li Îdirê herêma Sürmeliyê li gundê Guçî hatiye dinyayê. Her du şerên cîhanê qedera wî diyar kirine. Di şerê cîhanê yekemîn da dê û bavê xwe, di şerê duyemîn da jî lingê xwe wenda kiriye. Ji emrê çilî şûnda çi helbest û çîrokên xweş nivîsiye. Di sala 1969 da stêrka wî vemiriye. Lê berhemên wî bi kirîlî hatine nivîsîn û mixabin hêj latînîze nekirine. Naziya Qîza Bengî. Qîza Bengî bi kilama nazê xwe ji lawikê xwe dikir. Digot gede lawko kul malo te çira zozanê me çêrandiye. Dixwazim maniya kulîlka bê me bav te. Ramûsanekê li min keremkî. Lê nava mêrg û çimena da kulîlk nemane. Gede qurba te çira pincara zozanê me çêrandiye. Dixwazim mana pincara bê me bav te. Lê xelq dibêje wan dera tu pincar nemane. Lawkê min raza ye. Dikim ji derdê vî dilî ramûsanekê jê kerem kim. Lê tirsim razana wî ye sê şeva ez heram kim. Lawkê min yekî bejin bilind e, navmilfire sûretê sorî gilover e. Dikim herim pezê wî bidime berî, newêrim. Xelqê bêje kurê jina bîye. Qîza Bengî bi kilama nazê xwe ji lawikê xwe dikir. Min bihîstiye ji min xeyîdî. Filan kes min bihîstiye ji min xeyîdî. Xwedî giravî ez naxwazim te re xeberdim. Te hez nakin. Gava te divînim berê xwe diguherînim. Nizanim ez evda Xwedê çawa te bidime bawerkirin ku wekî qasî xecê ez ji te hez dikim. Lê bêîlacim qul û dîlê bav û birê xwe me. Birîna dilê min kûr e, bêdû derman e. Newêrim rastî te bêm, giliyê xwe bêjim. Bav û birê min gurê harin. Tu nizanî ewana çi tînin serê min. Min bihîstiye ji min xeyîdî. Naxêr, tu nizanî çi kilît danîne ser zar zimanê min. Qey bê zincirê ligê min girê dene. Heta siya min jî biye qerewîlê min. Ji destê nav namûsa bav û birê xwe ketime nava êgir. Alîkî da tu cîgera min diperitînî, dişewîtînî. Alî dinê bav û birê min. Ez bi xwe jî nizanim. Gelo ez ê nava vî agirî da kîngê temam bişewîtim. Lê disa gunê min te tê. Çavê kurê qadir li ser min e. Xeberdana qelinê giran ketiye ortê. Riya orta dilê min û te da niha tijî kevir û qûçin. Ji gundê cînar jî yekî gilî avîtiye li ber guhê bav û birê min. Wê rojê jî berdêlî hatibûn bona kurê cezo. Filan kes qurban min bihîstiye tu ji min xeyîdî. Du rêç. Ji gund dûr cikî talde kevrekî mezin hebû. Du rêçê zirav dibirin ber bi wî. Ew kevir bona hiba dilê minê neseqirî
qey hevalê amin bû çar û star. Ez û ew rex wî kevrî rastî hevdû dihatin. Herke wê rojê em gere rastî hev bihatine, min pêşgîr serê xwe girê dida. Nîşana wê jî gava wê bihata, gere derê xwî sor xwe kira. Lê kîjan danî bihata, şara spî an jî gevez dida serê xwe. Ya spî razîbûna rojê bû, ya gevez jî nîşana berî êvarê. Min ji şara wê ya gevez gelek hez dikir. Em ber wî kevirî a qasî rast hevdû hatibûn ku du tangava rêç vebûbûn. Yek ya çûyîn û hatina wê, yek jî ya min. Wan her du rêça dilê me kiribûn yek. Hemû kevir jî bibûn sir û şahadê evîntiya me. Carekê wê derê xwî sor xwe kiribû, lê şereke din serê xwe girî dabû. Ez metel mam. Razîbûna wê hebû, lê danê hatina wê kifşinî bû. Wê rojê heta şeva derengî hîviya wê mam. Nehat. Roştira din jî wisa. Ew çend rojê mibûn, min pêşgîr serê xwe girê dida, ji serîkî gund diçûme serê dinê, ew ê jî tim derê sor xwe dikir û şereke din girê dida. Xastina wê hebû, lê mecal nedidît. Bey çend roja ew ê derekî teze xwe kir. Ew nîşan kiribûn. Bona xayîkirina rêça dilê me, rojê çend cara wan rêça ra diçûm dihatim ku ew rêç xerab nebûne. Ne rex wî kevirî her du rêç dibûne rêçek, dibûne dilek.